Di derêjiya 3 salên borî de zêdetir ji 2 milyon kes neçar bûne ku ji şer û pevçûnan li Sûriya birevin. Hejmara jin û zarokan di nav wan de her 5 kes 4 ji wan zarok û jin in. Ji bo vê rewşa xirab jin neçar dibe ku bibe xwedana mal û zarokên xwe. Hejmara wan jinan digihe 145,000 jin. Jiyana wan ya normal dema ku li bajarên xwe dijiyan. Lê dema ku gihiştin dewletên penaberiyê li vê derê rêkiberiya jinan dest pê dike. Li hember jiyana zehmet ku karibin di bin seqfekî aram zarokên xwe biparêzin. Di vê derbarê de rêxistina netewên yekbûyî ya taybet bi penaberên Sûriyê ra gihandiya. Ku nêzîkî 145,000 malbatên penaberiyên Sûrî li Misir û Libnan û Iraqê û Urdunê neşte cî bûne. Vê rêxistinê raportek derbarê penaberên Sûrî amade kiriye ku têda ronahiyê davêje ser rewşa jinên koçber û dibêje ku jiyana wan di metirsiyê de ye dema ku ew li aramiya zarokên xwe digerin. Armanca vê raportê gelek hevdîtin bi jinên penaber ra hate kirin ku hejmara wan hevdîtinan digihe 135 hevdîtin. Berpirsê Komîsyona Bilind ya Netewên Yekbûyî Antonio Guterres ra gihand 100,000 ji jinan ku warê xwe bi cihiştina û berê xwe dane jiyanek zehmet tûşî gefan dibin û tiştê herî xirab ku dûrî hevjînên xwe ketina. Şanda taybet ya Komîsyona Netewên Yekbûyî Angelina Jolie dibêje ku hêza jinê neçariya di rewşên awar te da û ew bi tena xwe berevaniyê dikin. Lê dengê wan bangeke ji bo alîkarî û parastinê û divê nê piştgoh kirin. Lîna penabereke Sûriya li Lubnanê dijî dibêje dema ku jin bi tena xwe dimîne dibe armancên xwe bicihbînê. Lê dema ku hes dike bi zeîfbûn û lawaziyê dibe bihêz û qewet bê. Ji bo berevaniyê diber zarok û mal û nefsa xwe de bike. Vênes dobên berpirsê karûbarên penaberan di Komîsyonê de li Lubnanê dibêje divan qunaxên zehmet de taybetmendiya malbatên amîne. Herweha berevanî diber hokarên xwezayî de. Jin tûşî metirsiya tendurustî tên. Ev yek bêhtir barê wan giran dike. Komîsyona Bilind ya Netewên Yekbûyî derbarê zehmetiya jinan li çareseriyeke baş digera bi armanca ku van metirsiyan li hember jina penaber rawestînin. Ew jî yek çareseriya. Li gor ku Antonio Guterres dibêje bi kêmayî 200 milyon dolarê Amerîkî ji bo van malbatan were terxan kirin. Adile Ahmed, Programa ARK.